Nîhad ev demê te baş. Nîhad nûtirîn zanyarî li ser bordûmanê çi ne, çi zerer û ziyanek bi deverê ketiye? Bi taybetî ku doh şev balafirên Tirkiyê bordûmana wan deveran kirî. Belê kak Şivan demê te baştir û xweştir. Gelek te de diyar kirin. Şivêdî dûrî demjimêr heftî şev şeş firokên Tirkiye bordûmana sindûrên qeza Amêdiyê kirîne. Ev ev bordûmana ya berdewam bû heta derdûrî heşt û nîvê jî. Vên bordûmanê taybet devera berêgarey bordûman kirîne li wan gundên Îkmale û Siyana berêgarey her wesa devera Zêbariya jî ku gundên Kafiya û Çemşirtê û gelek gundên dî bordûman kirîne. Her wesa berdevkê hêzên parastina HPG'ê Bextiyar Dogan ew çende û me piştrastî rû da diyar kirin ku şivêdî da bordûmana Tirkiya de dijwarî devera Berêgareyê û çiyayê Berêgareyê hatine bordûman kirin. Ji wan bordûmanan jî geliya Reşave geliya Reşave bûne. Belê ew hewlatiyan ew ên wan gunda bi me da diyar kirin ku ev gunde Divala nenike, ji ber hindê jî nizanin ka çi zerar û ziyan dî xwe re hênayne. Her wisa jî zîbzî neşên qesta van gunda bikin. Çunkî rojane firokên cengî yên Tirkiye li sinûrê an li esmanê wan gundan hatin û çûnê dikin. Lewma jî tirs di dev xelkî peyda dibîtin ku zîbzî seredana wan gunda bikin. Ji layekê dî min divêt amaje bi wê çendê bidem ku berî deh rojekan her firokê cengî yê Tirkiye bordûmana çiyayên Gare kiriye û Rokêtek yan du rokêtin ji wan li serokaniya gundê Kelekan nepeqîne. Heta nike jî ew rokêt li mayna wê ye. Hewlatiyên ewî ku wan gunda jî dene diyar kirin ku ev rokête ta astekî yanî metirsî ye li ser wan. Çunkî heta nike nehatîne peqandin û nehatîne poçelkirin û di niha de roj bi rojê dinya berev germatiyê veçîtin. Eger hat û ew rokêt bêne peqandin dê ziyaneke mezin gehînde derdorê wan gunda taybet. Projê avên wan gundan çunku ew rokêt li nêzîkî boriyên avê kevtiye û heta nike nehatiye peqandin. Bele. Belê Nîhat Oremarî nûçeganê NRT li Amêdiyê digel me dabû gelek spas bo zanyarî.